Ev civîna yekê ya rûbirû bû navbera Wezîrê Derve yê Emerîka Lloyd Austin û hevtayê wî yê Çînî Dong Jun. Heta vê dawiyê jî Çînê gotûbêjên li ser asta bilind red dikir. Em her gav ji bo pevguhertin û hevkariyê vekirî bûn, lê ji bo vê yekê ji her du aliyan tê xwestin ku li nîvê rê werin cem hev. Di vê hilcivînê de hinek cudahiyên nayên çareserkirin diyar bûn, karbidestên Çînî jî rexneyên xwe berdewam kirin. Rastî nîşan didin ku Amerîka gendela herî mezin a sîstema nêvneteweyî ye, astenga herî mezin e ji pêşveçûna hikûmraniya Çînê re û zehmetiya herî mezin e ji aştî û aramiya herêmî re. Di şiroveyên xwe de Austin rijdî ser wê yekê kir ku rê li şer dikare were girtin û diyalog jî pêwîst e. Her gotûbêjek dê ne gotûbêjek keyfxweş be. Lê girîng e ku em bi berdewamî li gel hevdu baxivin. Gelek mijar hene ku li ser werin axaftin, di nav de jî gefeyên Çînê yên leşkerî li dijî Taywana Demokrat. Li deryaya başûrê Çînê ya kêşe li ser jî, keştiyên Çînî astengiyan ji keştiyên biçûktir yên Filipînê derdixin. Ev yek fikaran derdixe ku peymana berevaniya Amerîka û Filipînê dê pêk were. Eger welatiyekî Filipînî di kiryarekê de bi mebest were kuştin, ez bawer dikim ew yeke gelek nêzîkî tiştekê ye em jê re dibêjîn kiryara şer e. Lewra em li gor wê bersivê bideyn. Gelek şirovekarên herêmî dibêjin ev mijarên germ dihêlin ku bêtir girîng be Amerîka û Çîn gotûbêjan berdewam bikin. Pileya germê kêm dibe lê divê em nekevin jêr xeyala ku ew ê pirsgirêk werin çareserkirin. Ji ber ku ev pirsgirêk aloz in. Lê armanca serekî niha ew e ku pileya germê ya girjiyan kêm bibe da ku peyamên dirust bo avakirina gavên mezin yên baweriyê werin çêkirin li gel bêtir diyalog û peywendiyan. Bi kêmanî ji bo vê dema nuha, Çîn qebûl dike ku van kombûnan bidomîne. Ji bo raporta Bill Gallo li Seoul Koreya Başûr, Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.